Di hîndariya leşkerî de gelek caran leş û hêşa mirovî heta asta herî dawî tên givaştin. Lewma jî hindek caran mirin jî çêdibe. We're killing more Marines and soldiers. Di hîndariyan de pitir ji şerên rastîn marîn û leşker dimirin. Gelo çawa çêdibe? Gelek car westiyana wan sedem e. Ji dezgeha Natick Soldier Research û navenda pêşveçûn û endazyarê, Charlene Melo dibêje, ji bo alîkariya rahênana baştir û ewleh, şaxên cidayên leşkerî Amerîkî li teknolojiyê dinêrin wek sensorên bi xwe ve dikin. We're still in test and evaluation mode. And Em hin jî di qonaxa ceribandinê û nirxandinê de ne. Piraniya tiştên ku me ceribandin berhemên bazirganî ne. Em xwedî alavên hestiyar in ku me xistine di sîstema zêrevaniya leşî de. Di nav wan de amîrê Zîfir ku ji bo çavdêriya dilî ne, her wesa cureyên dî jî. Pîvanên girîng jî hene wekû Fitbits. Hêzên Marîn dibêjin ku teknolojî di amadekariya şer de alîkariya wan dike. How can we through. Em çawa dikarîn bi rêka zanist û teknolojiyayê mirina hêzên genc yên marîn û leşkerên deryavan bi awayekî karîger kêmtir bikeyn? Programên leşkerî yên çêkirî, pirhejmarî û rastiya tevlîhev ew nêrînên nû ne ku di Enstîtuya Teknolojiyên Afirînder ya Zanîngeha Southern California têne ceribandin. Armanca vê projeyê ev e ku firokên bêmirov wê bikaribe pêngavên mirovekî bişopîne û tomar bike ku ew jî dikarin di bin şertên hindariyê de bêne nirxandin. Di dema ku tu ev şêweyên performansê têkel bike, yên ku bi serê xwe ve bi kar tê, gelekî bi biyodata re, wê ev tişt guhertinê di rahînana werzêşa dibike û şêweya rahînana leşkeran jî û bi vî awayî wê têkeliya me bi cîhanê bê guhertin. Projeyeka din jî programa rastiya çêkirî ya pirhejmarî ye bi navê Monticello ya ku karîner dikare li gel pisporê çêkirî danostandinan bike. If you're in a hostile environment. Eger ku tu li jîngeheke ne li bar bî û li ser xalên metirsîdar li hember xalên bi ewle hat bî perwerdekirin, tu dikarî wêneyê korîdor yan jî cihê tu lê dimînî bigirî, yan jî cîhazê bispor bi xwe dikare li heman cihê tu lê xalên metirsîdar û yên bi ewle destnîşan bike. Karmendên fermandarî dibêjin ku teknolojî dikare tevlîbûyên nû ji perwerdê re baştir amade bike, ji ber ku kesên perwerdekirî dê di şer de jî baş be.